Kîloyên min ên zêde. Gava dinya bi ewr e û ba di nav daran re dike fîkînî, kêzikek jîr heye ku çavê xwe bel dike û li esmên dinêre. Şambeloteke mezin ji darê ket ser banê mala Betiyê û di wir re jî hat ket ser maseya wê ya xwarinê. Maseya min ê xweşik. Dev ji maseyê berde, baş e ku tiştek bi te nebû. Ava baranê dikeve hundir. Meraq neke, ez ê aniha tamîr bikim. Baş e ku amûrên Ernî her tim di destê wî de bûn û her gav hazir bû ku dest bi tamîratê bike. Ku çekûçî min ê bi kêrhatî li cem min be qet ne mesele ye. Tu çawa dikarî ew qas tiştî bikî bê xwe biêşênî Ernî? Ne mesele ye ku pir zêde mezin be, rêyek tune heye ku ji bê derxistin. Ma tu newêrî bi berekê qulekê dî derî de vekê ha? Na, na, bi rast jî newêrim. Ew ji bo şambalotê ye. Bi serê hingivî pîroz. Ez mozekê pir ehmeq im. Car din malî ava. Qet ne li ser bala Betiyê bû, gelo Ernî cinekî bi ra ye yan tenê nobedarekî bêxçe ye. Tenê zanîbû ku ew yekî pir xwînşêrîn e. Merheba Wendy. Tu îro pir kêfxweş î Betî. Oh, te ji min re diyariyek aniye. Qet ne hewce bû. Na, ev şekirî ji hingiv e ji bo Ernî. Yekî pir pisûd e û yekî baş e, ne wisa? Erê, yekî pir baş e, pir alîkar e, pir xwînşîrîn e û pir. Qey dilê te ketiye wî? Baş e, Xwedê şansê bide te. Ji te re şans hewce ye. Tu dixwazî bibêjî çi? Ez tenê vî dibêjim. Dibe ku hinekî zehmet be. Ji ber ku tu piçekî gindirok î. Qey ew qas kufş e? Ka li nav ka min binêre û li ya xwe. Lê tu pir aciz nebî a. Yê ji te qelawtir jî hene. Mesela Salî. Bêhna genî jî jê tê. Ha? Ha? Wendy rast dibêje. Divê êdî heya min ji kîloyên min hebe. Ha? Belê, ji niha û pê de ez ê her roj piştî xwarinê temrînan bikim. Merhaba Betî, kerem bike em bi hev re fîravînê bixwin. Tu jî xwarine ye, têra min û te dike. Li min bibûre Salî, min firavîna xwe xwar. Bila bimîne rojeke din. Ez dikim ji birçîna ji dil ve herim. Pir xweş e. Pir xweş e. Çi gerekeke xweş e. Ez nikarim xwe bigirim. Çi xweş e. Kêfa min ji vê girike xweş re nayê. Kêfa min ji vê girike xweş re nayê. Kêfa min ji vê girike xweş re nayê. Jî girike dev dû betê. Te hemû nebê hinkî jî çixelkê bêlim. Bila hemû ji te re bê. Betiyê piştî ku dît li derve gelek tişt hene ku hişê wê ji serê wê dibin, Qerar da ku heta kîloyên xwe bide ji malê dernekeve. Zivistan hat û moza me ya piçûk û wêrek êdî xwarinên pelepûçî nedixwarin. Bi şev jî ew nedixwarin. Û gava. Gava ku bihar hat, Betiyê got êdî bejna min têra xwe zirav e û dikarim herim cem hezkiriyê xwe yê cin. Bisekine. Tê bibîne bê bejna min çiqas zirav e. Em ji bo Xwedê. Betê reben çiqas zeyîf bûye. Hema bo ku wê nas nekim. Merheba Ernie. Baş e, ez merheba Betî. Qey tu nexweş î? Na na ez baş im. Min kîloyên xwe yên zêde dan. Ha, te pîroz dikim. Ê min destê min naye heyran. Wekî din çi hewceya xwe bixim ewqas zehmetiyan. Ya Rebî, ma ev tişt wê çawa piçûk bibe? Lê helbet heke bi te wiha xweş bê û fikrên kesekî din nexema te be. Dibêjî çi? Dixwazim vê bibêjim. Em ji te hez dikin ji ber ku kîloyên te nexema te be. Min tiştekî şaş got gelo? Vir de wê de tune divê tu baş bixwî. Ez dikarim tûzekî din jî bixwim? Bi pastaya Ernie ya şembelotî Betty kêfxweş bû û êdî ji nû ve dikeniya. Ji wê rojê û pê de çawa ji dilê wê hat Bettyê wisa xwarin xwar. Wekî din ji xwe kê dîtiye ku newqa mozekê mîna ya moz qirtikekê ye?